Bi rabûyîna qedexeyên pandemiyê re li Diyarbekirê pêşengeha sisiyan li ser xweşikiyê û kozmetîkê hat vekirin. Di pêşengehê de zêdetirê kompanyayên beşdar jî ji kompanyayên ku makîne û aletên kozmetîk û xweşikiyê hildiberînin pêk tê. Rêvebirê Navenda Pêşengehê Mezopotamyayê Welat Ektirî jî da zanîn ku ew hewla ku Diyarbekirê bikin navendeke pêşengeha didin û îsal ji 11 pêşengehan sê ji wan li dar xistine ku hêj dê heşt pêşengehên din jî heta dawiya 2020an bên li dar xistin. Me vî awayî yanî ew ê xweşikbûnê vî awayî berî ve hîn çênebûbû. Reng wekî wek veya me çêkir, weke wek zanîbû evleniyoruz me çêkir, me çîk çêkir, lebele me veya yek bi yek hew mijar xweşikbûn be weya me çênekiribû. Vera cara yekem e. Li vira jî yekem e, li herêmê jî yekem e. Ser weya jî anka wekî hûn dibînin însanên me jî, mirovên me jî pir eleqedar bûn. Em kêfxweş in. Erê betilandinek heye lê piştî betilandinê wextê şoxlek xweş biqede ew betilandina wenda dibe. Em kêfxweş in ku hem me we li vira mêvan kir, hem va şîrikê xwe li vira mêvan kir û hem jî me navê bajarê xwe bi rengekî dinê eşkere kir. 63 kompanya bi teqrîben 160 standan di pêşengahê de cihê xwe girtin û her yek ji wan jî bi berhem û xizmetên xwe bawer ji lidarxistina pêşengehê kêfxweşiya xwe anîn ziman. Esra Guzel jî rêvebira danasîn û firotina kompanyayeke ku makîne û berhemên xweşikiyê hildiberîne û tîne ziman ku di warê başkirina laş û xweşikiyê de bi dehan cûre berhemên xwe didin nasîn. Bu gördüğünüz cihazların %80'ini biz üretiyoruz, yerli üretim. Ev alav û amrazên li vê dirê ne 80% ji wan berhema me ne. Bi taybet em difiroşine saziyên ku karê xweşikiyê dikin, nexweşxane û klînîkên tenduristiyê. Di nav va alavan de yên ku mirovan ji kîloyên zêde rizgar dikin hene, yên ku rahênana laş aktîv dikin hene û yên li ser cûreyên xweşikkirinê jî kar dikin hene. Li gel van alavan berhemên din jî hene. Her şey mevcut. Yani bir güzellik salonunun ihtiyacı olan bütün cihazlar artı ürünler. Welatî û xwediyên kargehên xweşikiyê jî li pêşengehê derfetê ku hemû teknolojî û berhemên nû û cuda pêkva bibînin bi kar anîn û serdana pêşengehê kirin. Fuarda işte yeni teknoloji cihazları. Heya ku ez berhemên nû û corên berheman bibînim hatime vê derê û yekemîn car e ez van coran bi hev re dibînim. Bi saya pêşangehên bi vî awayî hem em ji teknolojiyayê agadar dibin hem jî derfete ku em xwe pêş bixin dibînin û di wê baweriyê de jî wê gelek sûdbexş be. Ortam çok güzel. Pêşengeha xweşikî û kozmetîkê ya Diyarbekirê dê di navbera 23 û 26 Hezîranê de vekirî bimîne. Sidiq Eren, Kurdistan 24, Diyarbekir.